Kurdên ku li Sûdanê dimînin jî rewşa wan pir xerab e. Li wir yên ku asê mane nikarin ji Sûdanê derkevin. Ne tenê ev, cihek tune ye lê bimînin. Li ku dimînin? Li ser kolanan yanî li cadê dimînin. Vîdeoyên xwe ji me re şandine, ji Rûdawê re şandine. Dixwazin em vîdeoyên wan derxin, bizanibin di çi halî de ne. Binêrin ev xelkê me yên ku li wir li Rûdawê temaşe dikin ev vîdeo ji me re şandine. Ayvegî haziran teqrîben sed ser 100 îsanî re heye 120 îsanek heye gî zarokin gî aile vê re hene. Ava miletay di hîsarê de bû şebeke tune bû fetrê îdî de bedî îdî ku bihîstin şebeke çêbû ku tehre hatî. Zêdetirî 120 welatiyên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Bor Sodanê asê ne. Bang dikin ku ji wî welatî bêne derxistin. Kesekî ku li Sûdanê asê maye ji Rûdawê re dibêje gelek ji malbatên Rojavayê Kurdistanê bi şev di mizgeftan de dimînin. Neçar dibin bi roj ji mizgeftan derkevin û li ber vê tav û roja dijwar li ser cadeyan bimînin, cadeyên bajarê Bor Sûdan. Jinek jî bi riya Rûdawê bang li hikûmeta Kurdistanê dike ku balafirekê Ji wan re bişînin ji bo ku ew kesên li wir asê mane ji Bor Sûdanê derkevin û werin Hewlêrê. Em hatin divê teyare tune û reca me we teyare ji me re bişînin zarî mê çuke zarî me ber rêne em bin sî daran de rûniştîne em hêviya teyarê wan e. Saet xweş. Ava jî gî zarî ne avaya va ew jî birîne binê ew tune îlacê xwe tune ava voy misaxe vo jî ew pêgere sîron pêgerege oksîjîn pêgerege ava gî aile ne avaya Oksîjîn pêgere oksîjîn tune. Va oksîjîn pêgerege oksîjîn tune alana misteş pêgere misteş xwe jî zû nêredîne ava jî nisaxe ew jî emelî pêgerege hale tarixa ew jî muhtar e. Kê bê pênca aile heye û hîn te. Vay pênca aile heye û hîn milet te ye. Hîn ez xebra wan dikim ku milet te ye. Kurdê ku li Sûdanê asê maye ji bajarê Bor Sûdan li gel min e. Kek Elî dem baş tu bi xêr hatî. Min hinek dîmenên we dîtin rewşa we zêde ne baş e. Niha hûn li ku derê dimînin kesên ku li wir asê mane? Em em niha li Bor Sûdanê ne bira Dibilxûn. Hûn li ku dere Bor Sûdanê dimînin? Em Bursûdanê ne. Wallah em şeridîne û wed'ê me te'ban e dorê 120 kesan hene. Wed'ê me yanî pir pîs e. Hûn li ku dere Borsûdanê ne Elî? Hûn li ku ne? Hûn niha li malan in? Li ku dere û Borsûdanê ne? Wallah mal brao tune ne. Em li şar'ê ne. Em şar'ê ne îcar em digerin îcar tune. Em darin me têr me têr em qewitandin. A zarok nexweş in em darin misteşfan gî merre tenê hene misteş dixtorê mezbût tune. Wed'ê me pir pîs e. Pir gelek pîs e. Zarok jî di nava we de hene ez dibînim. A zarokê me yek di di wed'ê xwe te'ban in yanî oksîjîn dîsa tune. Bro. Hûn kengî gihîştin? Ha bêje ê di diyan çi bû? Êdî diyan em şebeke ba me tune bû û em ji Bursa milet gelek çû em jî Xertûm dabû mafênê me Xertûm 1400 kîlometre em wan nehisiyan. Heya em giştnê hevalê me gî çûn. Em 120 kes jî mane û 25 êlet niha mane. Na ew ê ku li wê derê ne Elî. Ew ê ku hûn li wir in. Hûn berê li Xertûm bûn. Hûn berê li bajarê Xertûm bûn. Erê em berê Xertûm bû bira. Aha, ji ber ku teyare hatin ji Bor Sûdan xelk anîn vê derê tu zanî min jî li vir li televîzyonê de bang kir min got xwe bigihînin Bor Sûdan ji bo ku hûn werin Hewlêrê. Hûn dixwazin werin Hewlêrê yan biçin cihekî din? Em dixwazin werin Hewlêrê. Aha, hûn ji kengî ve li Sûdanê ne? Walla em Sûdanê em zû de ve dorê deh 15 sal in li Sûdanê ne û herb çî bû û gî malê me dest me girtin û makînê me dest me girtin hesnê me a pere me re qut bû neman em çûne me têr. Mesafê dûr bû û şebeke ba me. Ê baş e. Kesek li wê derê heye ku dengê we bigihîne vê derê bi we re eleqedar bibe, bi we re bide û bistîne? Ji bo teyareyan jî ji bo ku navê we binivîsîne kesek heye ku hûn pê re bidin bistînin? Kes tune am te kin em belkî te me re kek Mesûd dengê me bibîse me neçîrvan belkî bangek ji me re çêkin. Em şaran re Kesekî din ez dibînim hûn li şaran dimînin. Me pir pîs e. Elî hûn şaran dimînin? Hûn li ser cadeyan dimînin? Em şaran dimînin. Walla em şaran em yanî yek heya darine camiyan ku pîrek me me kon wan re nan dane. Xwarin vexwarin çawa ye li wir? Dest we dikeve? Wed'ê me ya Walla tune yanî em yanî tiştekî basît e bes bê em namirin yanî. Kesekî din ku li derveyî Aha. Tune. Tune. Elî kesekî din ku li derveyî Bor Sûdanê mabe xebera we jî heye hene xelkîn maye li derveyî Bor Sûdanê. Gî hatin me ji me wan re deng kir hatin Sûdan in. Kesek ne mal pê. Gî ji herbê derketin niha li Bûr Sûdanê ne. Baş e mal, milk, tiştê xwe hemû we. Teyareyê em nêzîkê me têr in. Aha. Mal, milk, tiştê xwe ku we li Xertûm bû we hemal pê xwe hişt û hûn derketin reviyan? Mal, milk. Erê me gihîşt malê me, mesaê me pê me man. Baş e dest me girtin. Kêj dest we girt? Bes em em kincê xwe derketin derket. Kincê xwe derakirin û em reviyan. Li wir li Bûr Sudanê şer tune ne? Awa daim. Sudanê şer tune. Teyare qet ji metarê derdikevin Elî? Teyare ji metarê derdikevin? Teyare teyare tune ne metar. Metarê me got belkî mesîkin me re qut kin û teyare Belê me li vê derê yanî hikûmeta Kurdistanê bû alîkar teyare şandin teyarê herbî ê eskerî şandin wê derê ê eskerî yanî ku hûn pê werin vir hejmareke mezin ji xelkê anîne vê derê hêvî dikim Şandin Hêvî dikim, hêvî dikim. Millet çû. Alî gelek spas dengê te jî qut dibe ji ber ku înternet cem te xerab e. Dengê wan digihînin hikûmeta Kurdistanê û hêvî dikim bi we re bibin alîkar. Ew kesên ku li wir asê mane rewşa wan pir xerab e bi rastî. Me dît di vîdeoyan de. Elî Mislim jî dibêje bi we re bibin alîkar ku we Şebeke ba min teban e. Belê. Gelekî spas Elî Mislim welatiyê ji Kobanê ku li Sûdanê asê maye tevî 120 kesan ji bor Sûdanê li gel min bûyî.